Kesî ya Farsa nîne. Her gelekî benê a Farsa ye. Ji ber ku ez bi xwe li vê derê mezin bûme, tenaha Farsî jî dizanim. Yanî piştê ku min ew sêv çêkiriye, yanî piştî 2005 2006 hema hema tu search bikey te dibînî. Berî vî ne bi nivîskî, ne bi wêne, ne bi wê tiştê qet tune ye. Yani yek çavkanî jî tune ye. Ew tekez ne ya Farsa ye. Ew emînim ku yanî mesela anha tu çavkanî ki te bibînî berî 2003 be ez dipejirînim. Belê. Lê wekî din tune ye. Yani anha mesela bi taybet jî Fars ne mîna me ne. Dîrokî wana pir hatiye parastin bi hezara çavkanî wana ye. Yani mesela Ferdowsî, Şahname Ferdowsî hema hema 1000 sal emrî ye. Bi devkî jî ya wana tune ye. Lê anha ew jî ser dixebitin dixwazin ku bêjin ya me ye bêguman niha.